Silav hevan hêvîdarim herkes baş e. Hûn tev bi xêr hatin. Weşana me îro taybet e. Her roj taybet e. Van roja em basa Rojavayê Kurdistanê dikin, basa Sûriyê dikin, mîvanê me hene, hevalê me tên tevlî bidin, fikrê xwe dibêjin. Îro em diçin Kazakistanê ji wê derê mamosteyekî me pir hêja heye tevlî dibe wê fikrê xwe ji me re beyan bike. Îjeka em binêrin ji wê derê ew çawa li Rojavayê Kurdistanê dinêrin, ew çawa li dewleta Tirkiye dinêrin. İbrahim Hasso Aliyev Musa nivîsandiye hêvîdarim rast e tiştê ku ez dibêjim ka ez tiştekî kontrol kim paşê ez mamoste bînim jor jêra xêratinê lê bikim min çi kontrol dikir tamam. Ecele wî tune ama dîsa jî baştir e mirov pîşê xwe bixe bila tijî be. Tamam. Mamoste İbrahim merhaba bixêr hatî. Spas, sersava, sersera. Hûn çawanin, hûn baş in, hûn ku derê ne? Ez bajarê Tarazê me ji Cumhuriyeta Kazakistanê. Ez dibînim gelkî xweşendim. Cara yekemîn kanala televizyonê diaxivim. Ama ji vekî hinekî heyecan dibim ne tiştekî hîne. Vê derê mamoste ême çawa ye? Aniha di vê bernamê de wê biqasî 600 kes 700 kes li me temaşe bikin zindî wextê em qise dikin me temaşe dikin. Dawiyê de jî biqasî 10,000 20,000 însan tên li me sêr dikin temaşe dikin. Ev tiştekî gelekî xweş e. Yani her tiştê ku hûn ê bibêjin wê bigêje 20,000 însanî. Tiştekî xweş e. Îja peyamê we mesajê we çi hebe hûn bibêjin bi rêya vê kanalê digêje her kesî. Îja ême xweş e em hemî bixwe bixwane. Em herkes ji hev in. Mîna malbatekî ne ji ber vê yekî em nakeve heyecanê. Eybê me kêmasiyê me çi hebin jî hevalê me pê dizanin. Ji bo wî em xwe rehetin yani. Em bixwe bixwane. Îja min çi digo mamoste? Niha ê te erka te wezîfeya te aniha tu li ser kîjan xebatî? Tu serokê Şewra Rûspiyên Kurdên Kazakistanê Musa fehm kir. Rast e. Ama destpêkê de ez silav hurmetê xwe pêşkêşî gelê Kurd dikim. Gelekî kêfxweş in. Yani temaşevanê vê kanalê hemgara jî tenduristeka xurt dixwazim. Yani bir hana xwe bawer bibin. Çünkü vê rewşê de ez bawerim em ê qezencekî bisînin. Na rewş hane wara bêjim. Piştî rûxandina yekiya Sovyetê, yekî salê 15 Cumhuriyet çêbû. Ji van Cumhuriyeta Rûsya dest pê kir rêxistin çêkir. Navê rêxistinê kirin şevra Rusya, şevra erbaba. İca Cumhuriyetê dinê çavdana Rusya vanla ji baxwe ev sazî çêkirin. Yani armanca vê sazî ew e her cakê de cudadengî heye, teşxele hene, nakûkî hene. Armanca rêxistan me ew e evan nakûkiya van teşxele van kêmasiya em ortê rakin. Yani bu wî jî em ser wî tiştî dişixulin. Yani em dixwazin ev kêmasî nama da kêm ve. Çünkü kêmasî hûn zanin kêmasî tesîreke nebaş dike ser jana me. Bu wî jî yani xewata me ev tiştan e. Wara Kurtî bêjin. Wekî din jî yani dereqa rewşa niha Çîbiyê Sûriyê de. Niha vê rewşê hemû cihan, hemû dewletê cihanê nixweş dikin. Programê xwe diweşînin. Lê me niha derfetek Çîbiyê. Vê derfetê de yani lazim e em ser bikevin. Em gere vê derfetê îstîfade bikin. Yani dema pişt 22 salê
داما شهری روستا اوکراینی چی بو ام کارن بیژن سردامه که نو چی بو گابو سردامه که نو روباله که نو تاریخ انسانیتی تو گابو یعنی حتی 20 ساله جهانی دا سیستم که و سیستم که یک قطب این سیستمی دا امریکا رولا که دامینانتی دلیست اوی سیستمی راستا کردن ندید روسیا کردن ندید اوی سیستم نه سیستمی که پر قطب پیاوا کرن هنوز هم چاقاس او سیستم نو او نظام نو تزدن پیاوا کرن چی چاقاسی یه بینین بزرگا کردی پیش بخن اوازی مسئله که اینها هم دنیرن روشا سوریه دا yani tekçûnek çêbû Tamam. Mamoste tu gotuna Yani- xweşbîr neke. Tu Aha. gotuna xweşbîr neke. Em warin ser meselê. Ez him çavderiyê we dixwazim hûn bikîjan çavî li meseleyan dinêrin. Helbesta Rûsyê em merak dikin ka Rûsya çima xwe ji Sûriyê vekişand. Sibê du sibê ew ê gelo car di vegere Sûriyê. Rûsya çima piştgirî nade Kurda tişmiştê wisa ez ê pir ji te bipirsim. Ama niha hevalê me merak dikin. Kesî ku li me temaşe dikin dibêjin ka li rojava anha xeberê teze çi hene? Ez bi destûra te hin tişta bibêjim. Tu jî godar kî niha êrişên dijwar hene, êrişên çeteyên dewleta Tirkiye. 2 saetan şerekî pir giran çêbû ew hat şikandin. Bi destûra te ez hema wana pêşkêş kim û ez ji hevalara hevanno. Komên çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye da birker saet derdora 16 û nîvan li gorî saeta rojava ji du aliyan ve êrişê bendava Tişrînê kirin. Çeteyên ku ji aliyê başûrê Tişrînê ve ber bi bendavê ve dihatin yên ku ji aliyê Sekenê ve êriş dikirin. Rastî bersiva tund ya şervanên YPG, YPJ Qesedê hatin di pevçûnan de balaferên bêmirov jî hebûn jorva ve êriş dikirin. Balaferên girêdayî dewleta Tirkiyeyê şer bi qasî 2 saetan bêna berdewam kir. Ev êriş niha di vê deqê de têk çûye û tiştekî gelekî baş e. Ji aliyê me gundekî til temirên hatê toparan kirin. Di van keliyan de artêşa Tirkiye da girger bi tevî çeteyên xwe gundê Elkef ê til temirê ê kantona Cizrî herêma Bakur Rojdatê Sûriye bi çekên giran toparan dikin. Niha tiştekî di derbarê êzdiyan de heye. Mamoste zanim li cem o êzdî tune êzdî piranî li Erîvanê hene ne êzdî piranî li Erîvanê hene. Rast. Niha di derheqê êzdiya da xeberekî pir xweş heye. Welatê Swîsrê komkujiya yani qirkirina êzidiyan fermana ku li êzidiyan hate kirin di sala 2014 de li Şengalê weke qirkirin weke genosîd qebûl kiriye. Êdî Swîsre eger qebûl bike têwîmanî ku berdamayî heye û tiştekî baş e dikare bibe numûne ji bo welatên din jî. Kurdan nas dikin hêdî ev tiştekî baş e. İstasyona elektrîkê a til temirê ket xizmetê ew jî tiştekî baş e. Ez wî jî bixwînim. Beriya çend rojan artêşa Tirkiye dewleta Tirk bi tevî çeteyên xwe îstasyona elektrîkê ya til temirê toparan kiribûn ji ber wê jî ji xizmetê derketibû. Piştî tamîrkirinê îstasyon ji nû veket xizmetê di çarçoveyê êrişên bêhna bergên artêşa Tirk û tevî çeteyên wê de ev binêsazî hedef hatibûn girtin. Çend rojan gundewarên til temirê Kobanî jî di nav da gelek dever bê elektrîk mabûn û niha ketiye xizmetê. Ev baş e. Koma pîşeyiya saziya kerebê pê eleqedar dibe. Niha İlham Ahmed ji Donald Trump re nameyekê şandiye yek ji berpirsên girîng yê tekiliyên derve yê Rojavayê Kurdistanê ye İlham Ahmed ji Donald Trump re gotiye bi lez û bez divê tu bikevî dewrê ji ber ku Tayyip Erdogan gotinê te godarî dike guh dide gotinê te şîretên te divê tu weke serokê nû yê Amerîkayê karîbî pêşî li dewleta Tirk bigirî ku êrişê ser Kobanê neke êrişê ser Rojavayê Kurdistanê neke îş û karê me heye projeyên mezin li benda me ne li Sûriyê bila em wexta xwe neynin nedin êrişên bersivên ji bo êrişên dewleta Tirkiye. Bandor li tekoşîna me a li dijî Daişê dike û bi tu şiklekî dibe tu destûr nedî
دولت ترکیه جبو ایرشیمه بکه İlham Ahmed ji Donald Trump re ev peyam şandiye. Wekî din daxuyaniya dawiya qesedê heye ez paşê bu were parve bikim dawiya bernamêde ew jî gelekî mühîm e çünkü dewleta Tirkiye ji çar milan ve xwe amade kiriye êrişê Kobanê dike rêya M4 heye ji girê spî diçe heta min biçî ew rêyekî pir berfirê he dewleta Tirkiye dixwaze wê derê qut bike ka خریتەیەکی هەبوو ئەو خەریتە تێ بەرچاوەیە یانێ دخوازن کۆبانی وەکێ گرێکی لە هۆلێ بهێلن و دۆراوی بپێچیکردن بپێچن و وسا داگر بکن پیلانان ev hefteyekê di nava vê planê de ne lê hetanha bi senekê de mamostenhayan bi hev ne nûçeyê xwe yê lezgîn pêşkeş kirin ama nûçeyên min din hene ez ê paşê hewalara parve bikim na êwe ji Kazakistanê hûn bi kîjan çavî li meseleyan dinêrin mamoste Rusya çi hale Rusya ketiye navê Ez nava wara bi Kurtî bêjim piştî ruhandina rejima Esed Sûriyede rewşeke dijar çîbû yanî na tevlîhevî heye çünkü vê derê gelek çetata gelek firqanat hene çapêş firqanat na pêşerojî de em bawarin yê şerekî navxwayî çê bibe yanî ev şera yê berdewam e 4-5 sala zû xelas nabe sava milketê sava axê ev çetana yî şer bikin هر داعش هی گلی داوی نگویی اش حاضر بکه ایریش بکه هم سر کرده هم سر یدنی یعنی وی دری شرک از این چیه به وان فرقاناته دا یعنی چتا دا یعنی یک دنگی تننه یک دستیش تننه جبویشی به نوی حکومت دمکی یه مجبور به یه بانگا کرده بکش بوی کمکداری mamoste ez tiştekî li gotinê te zêde bikim rast e îro weke numune li Helebê di navbera çeteyên girêdayî dewleta Tirkiye û heyet Tehrîr el Şam de ê ku Şamê kontrol dikin di navbera wan de pevçûn derketiye li Helebê li ser hin meseleya ev pevçûn Vedater ev pevçûna yîlab zêde bibe çünkü bu arada dîwîşin bikaj gelek çete hene gelek grup hene her grupek boy berjevandiya xwe boy demek tiştekî dest bixe yê tekirin no yê hevdo şer bikin hûnî berêtin ceber wî jî zanî vê demê de Türkiye çi gava bavîje Türkiye niha mesela niha Erdogan digot Damask Halep hatta bigire Mosul Kerkûşî digot evna bajarê İmparatorluğu Osmanyan e. Em gerek van bajara vegerînin. Yani gerek em netice şerî ciyanî yekemînî em gerek cevap edinî tezeden binêrin em teftiş bikin yani em durust bikin. Bu wî jî yani ketî hereketê ji Armanca ne tenê zevtkirina wan bajaran e. Armanca Erdogan ew demek ji Katarê Cumhuriyeta Arab Katar hata bûriya gazê bişîne Tirkiye. Yani ev gaza axa Saudi Arabî Jordanya Suriye derbas ve. Bes eger Saudi Arabî Jordanê izin didan lê asle izin nedidan. Bin sehta İranê û Rûsyê digote asle izin nedî. Çünkü ewan ne demek ne gorî berjevandiya Rûsyê İranî ne. Çünkü gaza Katarê du caran ya Rûsya erzantir e. Wakî dinê jî vê avayî Türkiye dixwast yani Erdogan dixwast ekonomiya Tirkiye baş bike, xurt bike. Ew Armanca sereke ya Tirkiyeyê nama ji ketevê dewrê, nama jî van çeta çekdar dike, êriş dike.
لیوان روژا وزیر دروازه‌خوری ترکی اوی داماس که گو آرمانجا ترکیه یکمی اوه ام روژاوه تنه بکن وی پشتر آرمانجا ما تنه دینی دو تک آرمانجا که ام گرک روژاوه تنه بکن یعنی گرد روژاوه تک بچه اوی اشکالا گود همون چاپمنگی جهانیشی وی گلی دوباره دکن دویشن یعنی نه ممکن شرط که orta İsrail و Türkiye çünkü Amerika nukara direkt Türkiye şer beke çünkü her şey endemi NATO ne Amerika tkara desti İsrail ve Türkiye درباب در ترکیه Amerika'da Fransa'da Britanya mezun da lobi juhud mezun lobi که خورده مامسته ihtimal هست Türkiye و İsrail شر گرم بمشینن لهم بره هی نه اما دیویژن ترکیه سختکاره خالدجی اسرائیل نشان داده اما دپش پرده ده به اسرائیل را دوسته تشتکی کسه هی گلو نه یالی اکانومی ده یعنی آنها برای بیشم هفته بازرگانی دکن لی وقتی یالی سیاسی ده آنها هفته دشمنه yani şer navbera İsrail و Türkiye mümkün derkeve çünkü Avrupa ji Amerika ji ve bizim nizikatema Türkiye ne başı ka mamustel ser van gotine te xebereki hez hema bibêjim xebereki tam van gotine te pişrastike binêrin hevanno tiştê ku mamoste dibêje aynen vê derê de jî heye dibêje çi İsrailê bersiv da dewleta Tirkiye dibêje tu dagirker û qirkerê Kurdanî Wezareta Karê Derve İsrailê bersiv da Wezareta Karê Derve Tirkiye Wezareta Karê Derve Tirkiye çi gotibû li ser hebûna İsrailê ya li Sûriye daxuyaniyek nivîskî belav kiribû gotibû ew biryara İsrailê ya berfirehkirina sînorê Girê Golanê li Sûriye şermezar dikin ew ji vê pêşveçûna İsrailê di nava tirs û fikaran de ne yani endîşa wan heye Wezareta Karê Derve İsrailê bi daxuyaniyekî bersiv da van îddiayên dewleta Tirkiye çi dibêje İsrail binêrin em daxuyaniyên bêbingehiyên Wezareta Karê Derve Tirkiye yên di derbarê Sûriyê de ên li ser İsrailê red dikin rastî ev dibêje İsrail Tirkiye baweyekî sîstematik destdirêjî li axa Sûriyê dike ev pêvajo bi operasyonên askerî yên salên 2016, 2018, 2019 dest pê kir heta niha jî berdewam dike. Tirkiye vana İsrail dibêje. Tirkiye herêmên wekalet ji xwe re ava kiriye. Komên çekdar yên wekî artêşa niştimanî ya Sûriyê dibin kontrola wê de tevdigerin. Niha nêzîkî ji sedî 15 axa Sûriyê dibin kontrola hêzên girêdayî dewleta Tirkiye de ne. Li van herêman pereyê Tirkiye tê bikaranîn. Şaxên bankeyên Tirkiye hene. Xizmetên posta Tirkiye heye. Yani dewleta Tirkiye xaka Sûriye îlhaq kiriye. Tevlî xwe kiriye dibêje İsrail. Wekî din artêşa Tirk bi balafirê xwe, bi dronên xwe, bi nesaziyê herêma Xweseriya Bakur Rojdatê Sûriyê bombebaran dike dibêje. Tirkiye piştgirî dide hêzên cihadîst ên ku li Sûriyê li dijî Kurdan tevdigerin. Welatê herî dawî ku dikare behsa dagirkeriya li Sûriyê bike Tirkiyeyê ku ji sedî 15 axa Sûriyê dibin kontrola alîgirên wê de ye. Tu bahane, tu hincet ji bo berdewamiya êriş û tundiya Tirkiye li ser Kurdên li Sûriyê tune ye. Yani İsrail bi temamî êrişa dewleta Tirkiye li ser Kurdan red dike mamoste. Halê bedran dixwazim sizê bikim no em ne tenê Amerîka lazim e. Yani em Amerîka lazim e ne Amerîka me ra. Niha bêjim rojavê da têra neskit 1000 leşkerî artêşa Amerîkê tê de ye.
اما دیمک دولت عرب یک آمریکا قبول نکرد. یعنی بارگاه ایوانا بازی ایوانا وان دولت تننه نک بکی هنه عراقی وقتی تننه وانا قبول نکن تا کرد قبول دکه بو کو آمریکا راست نبین تکه بین تشکیل آخه یه جیه کی یه خوب بگره بسکنه او جیش روزاوه بخواست نخواست آمریکا تو وقتی روزاوی برناده اوا برجواندی آمریکا او ویده خود جی بگره یعنی باوری آمریکا به عرباتونه لولات عربان نه تنه باوری تنه نه باوری آمریکا ته کردانه کرد عراقی کرد روزاوی نه موجی تو وقتا آمریکا دست کردا برناده اما نه گوری اکوانه برجواندی آنه باوی جوی واری دم مراق نکن یه دودا لیدسش هم گرک تکیلی خو اسرائیل خورد بکن علاقاتی خورد بکن یه کمکی بده کردا یا بده کردا اسرائیل çünkü İsrail taniye doğru giz devletin düşmanı taniye biz bu bir ravşa taniyeti der ki ve gere kumak gibi de kurda gere statya kurda rojavi ya sasi bezalat kıran iyi servi nokta hatta doğuya İsrail'i bemeşe çünkü ama لوبی جهود جاکی اروپی آمریکی وان شتات خوازن و demek در دور خودتنی نیلین یعنی کرجی انسانی وارد bizim شرانن خورتن اول چند سالن بندستن شردانه خونی دانه بری جوان دشته آنو باش فهمدکن ناموزی نزیکات یاخ یویداتر خورد بگه که هم گرد هرتم گره شانده خود بشین اسرائیلی از دیتنا چه بکن یعنی بی باری ده گره من لازمه هفبندی گره ارتا خود علاقاتی خود بکن اف لگوری تجربه و لگوری زانین و البته اف پیشنیازی و مهمن اف شیرتی و مهمن چونکه اون جیانه اون بونه خودی تجربه اون دبیجن ملت کرد نها حاله حاضر لروجات ناوین جبو کو بکاره بل سر پیا بمینه دبی دوست خواست زیاده تر بکه امریکاش قرار بکه دوست اسرائیلش قرار بکه دوست راسته راست نه امروز روسیه مثلا روسیه اکوی گمیستان نوی تارتوسیه گمیستان و فراکوانیوی اکیه خمینی فراکوانی اما هر نقطه شیر نقطه عسکری اونا بروش لازم بش بوی کشوی و هر نقطه چکا حاجت بشینه دولت آفریقی ماروکو ہے و به افریقیا وان دولت را چکا حاجت بشینه نه ایدی هر نقطه ایدی هات نکلید کرن ایدی وی وظیفه نکره پک بینه یا دنیجی یعنی روسیا هر تم اصلا زخت کرد دو گره ایزنی ندی ترکا حتی بوری گازی بشینه ترکیش قطاری و دو مقصد روسیا اون دو مقصد جنا ام مقصد ها هجی تک چون نه روسیا کتی فکارا روسیا پشمان شما تکیلی خود کرده رو باش نکریه نه گلک سیاست ندی روسیا دیویژن işareti vi çiye ku dibêjin em poşmanin ama mamoste devleta Rusyayê mamoste devleta Rusyayê em pir jê gilû gazinca dikin em pir jê xeydîne yani ma îro nine devleta Rusyayê piş bi me dike ji Mehabadê bigire heta tekiliya bi devleta Tirkiye re di Kurdistana sor de jî yani tecrübeyên me ê bi Rûsa re qet nebaşin mamoste na wan Ertistana îdî Rusya fehm dikir شاشی خود دینستی خود سیاست مداری وان داشته دینست هر زمان دوی اول ارتشتان افغانا نراستون نماجی امکت نوی روشا خراب یعنی نه دخواستن ارتا خود کرده چه بکن وان روزانه بگی هر دیتی چه ببه نابر روسیه روزاوی چه ببه
ببین نوی آمیری که یه مجالی ندیوان تشتا یعنی تشتا کو فایدت کاره بده کردا هیز و قوت روسیه هی پیشی لدولت ترکیه بگرش بول منخه ایرش سر منکه یعنی نابرا ترکیه و روسیه اگر خراب به ما فایده متیده هی مثلا نه ارتشتا تیجیتن خرابی چید به نابرا ترکیه و روسیه خرابی چید به اونا چاپمانی خوش دنویسن یعنی وانا دوگود هلیکوپتر که می آنی ریخسن جورده کرد گود بایلوزی می کشتن آنقاری گود ما هم تشتا باقشاندن دی او نراستو اما دوی روشا داویدا روسیا وکه خیانت الخد بینه گلو دولت ترکیه او هتش پرورده کر پشکری دای چته خو پشکری دای او کتن حتی شامی چون یعنی روسیا وی روشا لسوریه شخوره وکه خیانت دبینه گلو هلبت دبینه ترکیه نه اونو جاکتاب دویشن دوی ترکیه دوی دجمنیمه دوی اردوغان سری پوتین خواپاند یعنی خواپاند نه ایدی روستا فهم کنه کشتانا جواب دیگه بیشتر نه مثلا شما رژیم اسد زوزو حتی رو خواندن چونکه اسد چاق از گنرالی هم گنرالی یه سرخوی یه جهاتی هانی گشت آتش هاوید آتش دور خست نیوی کنه حبسه چونکه ناو دا اگلکون برسیلگری روشت خور گلکو اصلا جی ملک دستکاری سر ایرانی روسیه حزبالله که آن هفته هست این نالین دستکاری دستیم درکه یا اسکر هیم نکر اسکر پروادن نکر اسکری خود نکر شو خورد نکر ناموشی اسکر خوش بو فرار نما اوی گله کی ظلمانی نکرده اویش باوی ویجی 35 سالی بری اچاقی تی بیرا وکی اکی دا خاموشلی مافره که زاروکا کردای فیلم تماشا کردن آنی ام مافره آن شاوتاندن سیاسی زاروکا کردای خودن کشتن تی بیرا از ظلم قبیرا کرده ده چه حتی نشاده سال 300,000 کرد سیریه به پاسپورتون به ناسنامه بون چاق از زندان اشکنجه دکرن نماجی کرد دیویژن سلم عرده نامینه نماجی هانی گورستان باوی شویداندن یعنی دنیا دیویژن که ظلمی بیتی از اونها بسریته از اونها تا سری اسد تایی باوی که رزیل کرن رزیل گورستان شویداندن اوا رزیله که هر این مزنه 5 سالی امر کرد ما مست چاپمنی روسیه ملت روسیه و مسئله سوریه چوا دبینه جبو خواه وکه تکچون وکه ونداکرنه کی دبینن گلو روسیا کده کی مثلا روسیه کده کی پرمزن دا سوریه پنجی 6 سالان لوی داره ما 5-6 ساله سوریه روسیه وی داره وکه پرچه که آخا خواه دبینه پشکرید دوی داره میلیارم پره خرج کرد مثلا 10 سال انداوی ما مسته 10 نبجی 8 سال انداویه کردن روجاوه کردستان لاوی روسیه کرن رجا کرن گوتن وره و رژیم اقناع که ام و سیستما دموکراسی لتمام سوریه بجی کن ام وکه خوشکو برا بکارم به هورا بجی روسیا خانه دا بره روسیا تم داخوازین کردا پشگوه کر و حتی لاوروف کفایی قدج کردان را نایه لاوروف درکد بانگ لدنیا عالمی کر گوت امریکا فتنه فسادی دردخه لروجاوه کردستان کی آباد که و پیشی لی بگیرن بانگ کر کا کردستان لاوروف کا کردستان بنیرن دولت شریعت خوازان چه بو اسلامیستین رادیکال چه بو
او اما دیسا جی کرد مانه لوی داری دبن ایرشین دولت ترکیه ده خویایه لاوروف استخباراتوی صفره تونه استخبارات لاوروف هبیا ند گوت امریکا تش کردان و کردستان چیدکه و بگوتا سوریه جدستشه ام عاجلا دخواز کردا بیننجی که سوریه ببه دموکراتیک کرم که ما مسته راست نه روسیا وندشت آنالیز دکه نه تشتا دست که راست دیوی مشاشی کریه نه تشتا دیویژن yani siyaset medya Rusya divizyon oluştu. Yani diye gerek gavin baş ben kurta bavitana. Diye ne kır me şu megidi Türk'a kır. Hani Afrinci teslimi Türk'a kır. İyi ne istatya Kurdacı Rojava bezalat kırın. Vantıştan çapamani Rusya zinivisi. Yani devlet belki onu başkalar ne bilsin. Li siyaset mederi oluştu divizyon. İdi onu nizam çe bikin. Zavir ravşe çar serast kin. Çe bikin. Yani tekçün ahı nizam çi teri serast kin. پر حسانه روسیا دچه جم کردا دخواز کردا پرسه کرد روجاوی کردستان دبیجه من دوان دران دا خطا کریه هون جمره ببیجه ات چه دکارم بکم جبو از وان خطای خود تلافی بکم پر حسانه دکاره بچه جم رویبریا خسر ما رای درین روسیای دخواستن هنه باشور کردستانی دخواستن دستی باشور و یکی تکیلی خو رو چه بکن افتشتا پیشروش دی چه ببه yani onu direkt ne korun her ne Rojava. Ona git çürüyor herin. Ağız harabi kiriye çit heri her ne bal kurda. Le orta Rusya başra Kurdistan başı. Çünkü yukarı şirketi Rusya jene. Belki desti başur ve nizikati akı Rojava'ya baş bakın. Ertuşlar Rojava dahe. Cana persona ve demi demege gringe buyumuz. Hani gerek hamu Kurd diniye güçlü gerek imkanı yok, zanabun yok, tecrübe yok, hayat yok gerek seferber bükün. O tekne hizmete milleti Kurd. Yani koronavirüsün ev roja kıyameti. Da habuna Kurda yan tanabuna Kurda. Hem gerek bir çiki baş hem bükün. Hem gerek dekne meydana dekne kolona. اگه تو نخواهش سختی دکه در مالا بس شپاره رونی بازی خوده که به خود تو کرده دوری قده بلا ببین اوجی بخودا نکه اوجی تکاشی نکه یعنی ویدمی سکناندن نه قبول کرن هم گره کم گوا باوشم گره پیشگیری بدن قصد دی پیشگیری بدن کمکی بدن ملت نها نکی حشر بیه ملت نتیبری نینه چونکه حشمندی ها ملت یه بلند بیه اما 5 سالی داویه راست گله کردیمه هر هی کلا نه کلاتی دمشن راستی آخه نابینین راستی جایی که نزانن اتشتا جایه بی وارید لازمه خباتا که مزن خباتا که شیعتکاری خباتا که بانگشوانی یعنی ملت نزانی دگره ملت بیکرات کرن چونکه ملتی ما پرانی نه پولیتیزنه حتی انسان پولیتیزن نه و هم نکره وان بیارا فهمه که نکره ملت نیوی نه که تبگر کرن یعنی تبگر کرن دوری ماشا کردن دوری ماشا آزادیه گله بویش لازم خواهد که مثلا رخصتین من گله که رخصتین سیاسی جواکی یه مدنی لازم میشه ناخو بجیبینه لازم شروجی بیشتر حتی بخفته مامسته ابراهیم نهات ترسه که هی دنوا me کردان ده ام ترسن هر رخصتنه که کرد به سری خواه را به بچه شامه به هت شرا هفدیتین چه که اوی جولانی را وی دمی نفاقه که به نابره کردن اگر هر کس به سری خواه بچه جبرویه که مازوم عبدی روبریا خسر بانگ لحمی کردان کرد اینه کسی جی دناو دا جی کرم آخرا به تنا سری خواه را نبه نچین شامه دا خواه خواه به تنا سری خواه پیشکشی وانه کن ورن ام اکیبه کی چیکن کمیسیونه کی چیکن جروجاوی کردستانه ام وکه کمیسیونه بچن حتی نه تنه سرناوی کردا لسرناوی روبریا خسرن بچن چونکی وی دره
ارمنی آسوری هنه یا اوج گنهنه لسروانجی ایرشیه وانا مرو تنه هله مرو یک دو جوانجی بگره نوای کمیسیون مرو به هبره بچه لسر به مسئله تو چت بیجی مامسته از بار نکم جورانی همو پارتی قبول بکه جورانی زانه کی روجاوی سرکیشی دکه کی پیشنگی دکه نه اینه که نه آخمخه اینه که زانه جورانی بیشتر من داشته اما باش هم که باز زانه بعد بیشی بعضا عملیزی اشارات داره حکومت دمکی یعنی چه خبردان داره چه نقاش داره گره نابرا نه چه بره یعنی نابرا اگه روشنابه او دکی حکومت دمکی برای راست بیشی لازمه کمیسیونه لازمه هر ملت چقدر که ملتی بچوکنه گره تبدیل کمیسیونی ببین وی اکیبی ببین توایی هرن پلان چه بکن چه دخواه خواسته کامن چیه نه ورسه 4 ماه سوری نه دخوازن ما که قانون را کندو قبول بکن ما که قانون را چند خال به تفکرن بیرون شتاندن اگر ما خالا دا ما که قانون دا گاو استاتیا روژه نه دیدن نه نشتاندن او چاقی خبردان چه نبه ورستا حکومت ملکی او روژه ششته چه نبه çünkü Türkiye teke hareket bu demek neyle av hala maga kanuni bir müştende av mesela jihe bervici lazım hem şandaki gere roja şandaki beşine damaski neştandaki gere her hafta biçin yani her vali da biçin yani gere ne kışkını bir şandın daha zaman çiye Almanca kurda çiye اگر کارن تبریزین کارن سیستمی که دموکراتیک چه بکن سیری دا گرک بیشتری گرک نه حساب بخور یعنی استاتیا کتی گرک به زلال کنن به صافی کنن ولیش افتساج هیه نه از اکی فهم دکم جولانی فقیر یا ناکته ارتا زانی ارتا چند کمی مزن دیوید کرا یا ببه اوجه نو گرک باوری بدن جولانیا یعنی گاو açıkta çebi em varane em ta vanen problemi mene de gerek hume nas bikin ama nas nakin bu çaxi em hiç kurun komedi bedna ve her bir şey şeri çebe bir şey çok bir sala şeri berdavam be işte he işte gerek biz işte gerek hazır bikin amade bikin راست شر نافخویی دبه کوچیه به سپورت جو سرچشن اصلا چه بسه bir nove آقاس çeten آقاس grup ne yani herkes Almanca var herkes Berşamanca var ama sen hiç sal bilerine bu çi ne bu üstteki ders bakın راست berujem go konserkati bibin yani gerem her deri her valet در valet her deri hem civina şey bükün hopeşandan şey bükün yani dakana der var dasti hem gerek komaki bedner avroz av derfata belki şeneve belki bir şey söyle şeneve ve derfata gerek istifade bükün ama kod binin اگر مثلا نگیم چه کمی دستشی مثل کولا ببینیم مثل 20 تا ببینیم یعنی آقاس خوناتیریتن آقاس دارگی کردان جان فدا کردن با آزادی دیم نکنم گاوا پاشتا با بشن اگر نه خورد بکن یعنی همو پارتی همو رخصتن یعنی چه اکیمان هنه دعوکاریان حضور هنه چقاس اوساقیمی وانا هنه گردان کلکه کی او دما هفگرتنه او دما یعنی توقیه هم گو به یک دست قواتر هم گو به کار نینین او چخی همین کنن سرکتی ببین همین کنن انجام بگیرن او تشتکی زلال تشتکی اما اشکالای با ویژه گره هر کس فهم بکه گره همون کانالی تلویزیون ها گره نوتری کانال ها گره هر تم برنامه رسو ببشاندن یعنی گره ملت بسراختن
و هیچ هنت نوچه گوتن تشت لاب باشه یعنی انفورماسیون کیمه والا دیدنی روسیه نشان نده او نه گوری برژاندی روسیه نشان بده چه کو تقاوم روسیه یکی ده سوری داد برویشی گره کم سانی هم ویدمی هم گره خیدان خود گره دان کلاکی او نه دم خیدانیه دم هفگرتنیه او دم تواقعه برویشی گره کم ویاکیت هم گاوا باویشن گاوی ابجکتیف باویشن اگر دخواستن سرکفتی ببین مسئله بر نقطه ده یه اتکارون بیشن فاکتور کردی ایرو پروبلم کردی یه پروبلم نامنتوی نه نوتی بری نه دنیا زانه ترک نحقه دنیا زانه راسته اچما بریا چند روزه میگی ترکی دست فکر یعنی پیاجوی که به هفاتنی وی رفشی زانه بود از آنها درته شربک اسرائیلی دیگه شربک کرد راون کرد ترکی راون ترکی پرچه ببه اونش باش هم دکن آن درتسن تو آختا آنها نگون هنه سر اسرائیلی درتسن اما خبردان اردوغان من دیره خبر ده چند باجه دکه اما که هیچ بوشه مامۆستا چی شتێ ڕیجێت بکەم ئەم نەها وەختا ku me ji bo reportajê ve qetandibû hevdîtina min û we edî bi dawî dibe ez gotinê tê dawî bigirim gelek nûçeyên minê din hene mesela Qesedê heye banga dawî ya Qesedê gelekî giring e dixwazim bi hevala repar ve bikim dibe herkes bibîse yani Qesedê çi ji Kurda dixwaze çi ji Amerîkayê çi ji Ewropayê dixwaze ji ber ku îşev sibê dewleta Tirkiye dikare êrişê ser Kobanê bike eger Kobanê bigire ev wandahiyekî pir ciddî ye ji bo Kurdan maneviyeta Kobanê heye ji bo Kurdan ez bangê te ê dawî bigirim ka tu çi bangî li Kurdan dikî li dunyayê dikî û paşê jî em qadir dixwazin bang dikim işte enekesi bir enekî durust bike yani dilmayîna xwe xeydanan wê de dayîne lingekî wî rojava mijî ji Anqereyê esa nabe gerek durust bikin yani ev şoxlê miletê Kurd e ne şoxlê partîkê gerek berjewendiyê xwe gerek dan alîkî berjewendî yekim me berjewendiya millet e berjewendiya rojavê bo wî jî ew wî tiştî gerek em baş diyar bikin sama hemû ku hemû gelê Kurd bizanbe kênî wî jî niha başûrê 5,000 leşkerek tên pêşmergê roj 5,000 gerek hûn baş qebûl bikin gerek hûn van eskera van pêşmerga hûn pîştazîkî baş bikin hûn Kurdê me ne yani hena tên alîkariyê û wî jî wana çavekî girtî nenêrin ew xwasteke me we dixwasta me we lê bo wî jî niha gelê ne tenê gelê dinyê gelê Xalistanê gelekî merak dikin gelekî yani ser vê mijarê guftugû dikin divên kekî bir em çi bikin çi nekin wê jî got peraber bikin bişînin peraber bikin gelek penabarê me hene bişînin Moskvê merkezek vekirine bu berevkirina pera şandina gelê Sûriye ra kî destkevatî wan tişta komekî bidin ew jî şerek ew jî têkoşîneke yani millet wan tişta fehm dike yani fehm dike sürekli baş e diyeceğim niha mesela 10-20 salî berî û çaxî yani tiştê êsta belgê xwe davîtin niha melek merak dike melek gerekî berxwe dikeve yani çav ve rew çav ve Türkiye çima dixwaze yani ev xeberdan her derê çem çune dawatan çune rojbûyîna yani van nuştandinla ev xeberdana diçe ev guftugû diçe ev tiştekî baş e yani ez zora serkeftinê dixwazim ve umkedekî mezin dirêjînin Malatya gelek spas dikim mamoste ji bo tevlîbûna te
gelek nûçeyên deqeya dawî hene nûçeyên acîl hene hevalê me li bendê bin ez bi wan re par vebikim her hebî malatê ava mamoste ez xatir şte dixwazim ez nûçeyê xwe domînim Tamam. tu jî ji malê dikarî gudar bikî weşanê her hebî Baş. ser çavê min baş e gelek spas dikim ji mamoste İbrahim Aliyev İbrahim Hasû Aliyev dibêjin yek ji keseyetiyên Kurdan yên li Kazakistanê niha hevan û ez ji we re çi pêşkêş dikim binêrin ev meseleya êrişa dewleta Tirkiye ya li ser Tiltemirê bendava Tiltemirê ew jî çû niha binêrin artêşa dewleta Tirkiye di van saetan de xeta kerebeyê ya bi hêza bilind derdora gundê Umm-el-Keyf gundewarê Rojavayê Tiltemirê topbaran kir hûn zanin ji ber vê bendavê elektrîk hatibû herêmê ketibû xizmetê lêbelê ev îstasyona kerebe ji nû ve ji xizmetê derketiye ji ber ku dewleta Tirkiye cardin êriş kiriye yani gelekî pir balkêş e xiyanetekî ciddî ye niha ez wisa bikim êrişên dewleta Tirkiye vê êvarê hêdî dest pê dikin divê em bilahaya me jê hebe goy me li ser Kobanî be çünkü niha ev îstasyona ku me bes kir car dibiye hedefa dewleta Tirkiye ez nûçeyê xwe hinekî dubare bikim bersiva İsraîlê we li min godarî kiribe sûper e lê ez pêşî niha daxuyaniya Qesedê bixwînim paşê ez ê cê bidim nûçeyên deqeyên dawî ku niha ji Kobanê tên ez hema Qesedê çi dibêje hevalno binêrin fermandariya giştî ya Qesedê bi daxuyaniyekî bang li tevahî gelên herêma rojata navîn kir bang li cîhanê kir bang li hevalbend şoreşker mirovên demokrat azadîxwaz kir li cem gelê Kobanê cih bigirin li cem Qesedê cih bigirin bi hev re rihê yekê mijdarê zindî bikin daxuyanî aynî bi vî şekliye çawa be ez ji we re dixwînim daxuyanî naguherînim têda şîrove jî nakim Sûriye êdî derbasî pêvajûyekê nû bû bi hilweşandina desthilatariya Baas re gelek welat gelek valahî çêbû li herêmê êdî reveberiya Şamê dest guhert ne diyar e wê pêşaroja Sûriye çawa were xêzkirin dewleta Tirkiye dagirker ku bi salan e êrişî herêma me ji van welatiyan dewleta Tirkiye dagirker ku bi salan e êrişî herêma me dike ji van welatiyan sûd werdigire berê çeteyên xwe dide bajarê min biçê bi hemû hêza xwe ya hewayî cihê xwe di nava vê êrişa dagirkeriyê de digire berê xwe da bendava Tîşrînê pira Qereqozaxê ango xwest berê xwe bide Kobanî li vir şerên pir giran rûdan dagirkeriya dewleta Tirkiye bi hemû teknîka xwe bi ser şervanê me de hat dibêje Qesedê lê piştî 5 rojan di encama berxwedana mezin ya şervanê me de ev êriş tevahî hatin şikandin bêguman dagirkeriya dewleta Tirkiye ranaweste niha plan dike êrişê bajarê Kobanê bike heta plana wê ew e tevahî xalka Sûriye dagir bike îlhaq bike tevlî Tirkiye bike ji bo wê jî niha di serî de Kobanî li seranserî herêmê hejmareke mezin esker û çeteyên xwe tevî çekên giran anîne di rewşeke amedeyî de hîştine her kelî li benda êrişê ne baweyeke rojane êriş dike tehdît dike gefan dixwe cîhan tevahî dizane weke Qesedê bi hemû meclîsê xwe re em hêzeke rewan e em meşrû ne me li dijî Daişê şerekî pir dijwar da meşandin heta niha ev tekuşîna me hê jî didome dünya alem tevahî ev serkeftina me ya li hember Daişê pîroz kir lê mixabin li cî ku me Daîş têk biriye îro dewleta Tirk mîna ku tola xwe mîna ku heyfa Daişê rake êrişê van deveran dike herkes dizane ku Daîş destpêkê li Kobanê têk çû şikandina xwe ya yekemîn li wir xwar ango li Kobanê ji bo azadiya gelê Kurd û tevahî gelên herêmê heta ji bo parastina tevahî cîhanê ji metirsiya Daişê
رومتا مروواهی هاته پرستن لکوبانی لو مایه مگوت مانویتا کوبانی هیه واقعی کوبانی هیه به تو شکل کی دبی جالی دولت ترکیه و نه داگر کرن قصده بانگ جهانت که جبرویه کی yani Kobani ci ku Daesh li hat şkandın cara yekem Kobani'ye. Ci ku dünya alem jgefa Daesh'i rızgar bu dünya Kobani'ye. Jberviye ki yeki mijdari roja cihani a Kobani debe ev ruh vere parastin u cara kidin mruf destur nede ku ev bajari xudi manaviyete ki mezin bike ve desti devleta Türkiye. Millet emeği Bakuri Kurdistan'a haqqi wan tünneye devlet axwa bişini ser Kobani. Devleta Türkiye devleta Kurdin Bakuri Kurdistan'a. Devleta Türkiye eğer erişi Kobani bike her ferdeki kulli dış dernek etiye suçdara. Pır mühim. Pır mühim. Devleta Türkiye bir yek şekilde dikare bisekine. Berxudana milleta. Berxudana milleti Kurd el Bakuri Kurdistan'a ancak kare peşiyle devleta Türkiye bigreş bu erişine keser Kobani. Her Türkiye kulli hemer devleta kadar nekeve suçdare, günehkare. Sibe düsbe her Türkiye kulli hemer devleta kadar neketiye nikare bahsa bıratiya Kurdan bike. Nikare bibêje Türkiye ku ji Kurda hazneke ne Türkiye Kurdî ku ji Türka hazneke nizam ne Kurde tiştê wisa fasafîs û derbas nabe. Anha kî çi dike bike bila anha xwe nîşan bide. Televizyonên ku xeweke muxalîf nîşan didin. Demokrat, Türkên demokrat, Türkên çepgîr kî dibe bila bibe. Dibe îro dibe xwe nîşan bide ku ew li dijî dewleta xwe disekine ji bo êrişneke ser Kurdan. Wekî din çareyê tune ye. Ev yek. Ez daxuyaniya qesedê bi dawî bikim. Yên ku digotin Kobanê ket vaye wê bikeve îro berê çeteyên xwe didin Kobanê. Em weke qesede bi biryarin. Em ê heta dawî li hember van êrişan rawestin. Çawa ku Kobanê bû destpêka tunekirina Daişê ew ê ji bo Tayyip Erdogan û çeteyê wî jî bibe destpêka têkçûnê. Şervanên azadî û gelemeyê Kobanê yê bi rûmet wê derseke dîrokî bidin Tayyip Erdogan û çeteyên wê. Ji bo wê di serîca genç û cîwanên Kurd û Arab divê tevahî gelê herêmê van tewlikeyan van xeteriyan bibîne û ji bo mezinkirina berxudanê erka xwe bîne cih. Çi ye erka xwe bîne cih? Tabî banga wan e. Tu mafê min tune ye însanan bişînin nava rafên qesedê tenê dibêjim serî rakin mafê xwe ê sivîl bikarbînin, mafê xwe ê rewa ê qanûnî bikarbînin ji dewleta xwe re bibêjin baja me, perê me, nanê zarê me nexin xizmeta şerê li hember Kurdan. Neçin navêjin ser Kobanî pere maaş nedin wan çeteyan êrişê ser Kurdan nekin bi perê me. Ev heqê we ye. Ama qesede bang li cîwanan dike dibêje were tevlî nava refên qesedê bibin. Eger em dixwazin malbatê me û gelê me bi aramî li ser axa xwe bi rûmet bijî wê demê divê em bi lezgînî tevlî nava refên qesedê bibin dibêje qesede. Bi vê sekna xwe ya berxwedêr em ê karibin jiyana azad û bi ewle misoger bikin, garantî bikin. Bi qasî ku gelê me li her bajarê, li her tax û kolanê xwe diparêze ve ew qasî bibe palpişt ji bo hêza xwe ya parastinê. Ji bo wê divê gelê me bi ruhê seferberiyê tev bigere, hemû jiyana xwe li gorî rastiya vî şerê dijwar bi rêk û pêk bike. Weke hêzên Sûriye Demokratîk qesede. Em bang li tevahî gelên li herma rojhata navîn dikin, bang li cîhanê, bang li hevalbend şoreşker mirovên demokrat û azadîxwaz dikin, divê werin li cem gelê Kobanî cihê bigirin, li cem qesedê cihê bigirin, em bi hev re ruhê yekê mijdarê zindî bikin, ev ruh wê carekê din cîhana me ji xeteriya Daişê û alîgirên wê biparêze. Ji bo avakirina Sûriyeyeke demokratîk û azad wê rola sereke bilîze dibêje qesede. Daxuyaniya qesedê bi vî şeklî bû heval ji min dixwazin dibêjin daxuyaniya İsraîlê dubare bike. Daxuyaniya İsraîlê çi ye? Dibêje dewleta Tirkiye re heddê xwe bizanibe tu nikarî ji min re bêjî tu dagirkerî ez İsraîlim axa xwe diparêzim elbet ama tu dagirkerî. Te sedî 15 axa Sûriyê kiriye bin kontrola xwe tu çeteyan xwedî dikî berdidî ser Kurdan heddê xwe zanibe ê dagirker û qirker jî tu yî dibêje İsraîl. Wezîreta Karê derve ya İsraîlê bersiv da Wezîreta Karê derve ya Tirkiye ku gotibû hebûna İsraîlê ya li Sûriyê
meseleye ji bo me pirskirêke İsrail axa berfireh dike bi ser girê Golanê re em vê yekê şermezar dikin gotibû dewleta Tirkiye û Wezîreta Derveya İsrail bi daxuyaniyekî bersiv da Tirkiye İsrail daxuyaniyên bêbingeh yên Wezîreta Derveya Tirkiye yên di derbarê Sûriye yên li dijî İsrailê de red dike dibêje rastî evin rastiya ku İsrail pêşkêşî dünya alemê dike dewleta Tirkiye dike bi vî şeklê ye Türkiye baweyeke sistematik destdirêjî li xaka Sûriye dike destdirêjî yani tecavüzê axa Sûriye dike ev pêvajo bi operasyonên askerî yên salên 2016 2018 2019 dest pê kir heta niha berdewam dike Tirkiye heremên wekalet ava kiriye ku komên çekdar yên wekî artêşa niştimanî ya Sûriye dibin kontrola wê de yê tevdigerin niha nêzîkê ji sedî 15 axa Sûriye dibin kontrola hêzên Tirkiyeyê baş e li van hereman pereyê Tirkiye tê bikaranîn şahê bankeyên Tirkiye tê bikaranîn xizmetên posteya Tirkiye tê kirin yani çi ye bi şeklekî te axa Sûriye îlhaq kiriye tu radibî bi vî halê xwe İsrailê sûcdar dikî her wiha artêşa Tirk bi balafirên xwe bi dronan bi nesazî herema Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriye bombebaran dike gotinên İsrailê ne Tirkiye piştgirî dide hêzên cihadîst ên ku li Sûriye li dijî Kurdan tevdigerin welatê herî dawî ku dikare behsa dagirkeriya li Sûriye bike Tirkiye ye tu hincet tu bahane ji bo berdewamiya êriş û tundiya Tirkiye li ser Kurdan tu ne yani Türkiye ji xwe re tu bahane nikare ava bike çima êrişê ser Kurdan dike ev gotinên İsrailê ne baş e ev yek hevanna ya din jî ev meseleya Swîsrê hebû dixwazim ji we re dubare bikim meseleya Swîsrê ka çend parlamentera dengê xwe daye û ji aliyê çend kesan ve hatiye redkirin Parlamentoya Swîsrê bi dengdanekî komkujiya ku Daişê li Kurdên êzîdî kir bawekê fermî nas kir endamên Parlamentoya Swîsrê 35 dengên erê 61 dengên na da komkujiya ku li Kurdên êzîdî hatiye kirin her wiha 27 parlamenteran jî dengê xwe bi kar neanîn Parlamentoya Swîsrê komkujiya Kurdên êzîdî şermezar kir û ragihand êzîdî bawekê sîstematîk hatine koçberkirin destdirêjiya seksî li wan hatiye kirin şûnwarê wan ên çandî hatine wêran kirin komkujiya Kurdên êzîdî ji aliyê Parlamentoya Swîsrê ve wekî bersiveke suçên Daişê yên sisiyê tebeqa 2014 hate dîtin ev bi vî şeklî ye wekî din Wezîra Derveya Almanya li ser Kobanî peyamekî belav kiriye ew jî gelekî mühîm e em wê peyamê jî ji we re bixwînin hevanno ev bawer dikim encama xebatên dîplomatîk in çêbûne yani Swîsrê bi tena serê xwe ranabe û wisa nabêje me qirar da em komkujiyê qebûl bikin di encama xebatên dîplomatîkên Kurdan de ne Wezîra Derveya Almanya ranabe bi tena serê xwe daxuyaniyekî bi vî şeklî nade encama xebatên dîplomatîk in ev tiştên giranbiha ne xweş in mirov bişêkirîne baş e Wezîra Derveya Almanya got Kobanî sembola tekoşîna qehremanîya Kurdan ya li dijî Daişê ye Wezîra Derveya Almanyayê Annalena Baerbockê li ser Kobanî peyamek belav kir Baerbockê bajarê Kobanî ya Rojavayê Kurdistanê wekî sembol bi nav kir çi got Kobanî sembola tekoşîna qehremanîya Kurdan ya li dijî Daişê ye piştî şerê 14 salan tiştê herî dawî ku divê mirov bike rijandina xwînê ye Baerbockê Tirkiye ji parastina Sûriye berpirsiyar dît û got berpirsyariya Tirkiye jî parastina yekperçeyiya axa Sûriye û hêviya aştiyê ye yani ev siyasetmedarên Ewropî hêjî xwe dixapînin Tirkiye wekî hêzekî parazvan bêhna setkin ev tiştekî ecêb e mirov fehm nake baş e hevanno niha tiştekî din ku ez ji we re pêşkêş bikim bawer dikim saet me saeta xwe jî tijî kir
Ez dişa jî nûçeyên deqe dawî binêrim paşê li peyama we binêrim. Belkî we tişt ji min re gotibin. Dibe ez zanibûm me çi gotiye ji min re. Ka deqekî li bendê bin ez hinek li peyama we binêrim. Paşê jî nûçeyên deqeya dawî binêrim. Ez werim cem we. û ez binêrim ka min çi nûçe nexwendine. Baş e. Ez bahar dikim yani Amerika ji bo qesedê dibêje em bi Tirkiye di nava danûstandinan e. Ev ji Amerîkayê weke nûçe hatiye. Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê diyar kir ku di derbarê qesedê de ew bi Tirkiye re hê jî di nava danûstandinan de ne her çend do agirbest pêk nehatibû jî lê danûstandin hê berdewam dikin. Divê merov vê yekî bibîne. Li ser pirsa piştgiriya Amerîkayê ji bo qesedeyek ji xalên serekeyê nakokiyên her du welatan bû yani Amerîka û Tirkiye di nava wan de nakokiya herî mezin mesela Qesedê ye. Pirsekî hatiye kirin yani tekîliya we çawa pêş dikeve. Amerîka dibêje Matthew Miller dibêje. Matthew Miller berdevkê Wezareta Karê Derve ya Amerîkayê ye. Ka çi dibêje? Ev mijarekî pir hassas e. Dijwar e ku em bi hevkarên xwe yên Tirk re li ser wê dixebitin. Ev mijar di navbera Wezîr Blinken û muxatabeyê wî yê Tirk de beşekî mezin a gotûbêjan bû. Niha em bi hevalbendên xwe ê NATO re nîqaş dikin. Di derbarê rewşa Qesedê li Sûriyê Miller wekî din çi got em bi hevalbendên xwe ê NATO re li ser mijarê nîqaş dikin hewl didin ku biryar bidin ka rêya herî baş çi ye. Me ji hemî aliyan re hikûmeta İsraîlê jî di nav de bi zelalî diyar kiriye. Em dixwazin çalakiyên ku aramiyê zêde dikin bibînin. Em naxwazin çalakiyên rewşê xirabtir dikin bibînin. Yani banga aramiyê li her du aliyan dike. Ev ez hema binêrim min çi ji we re nexwendiye paşê ez werim cem we li peyamê we binêrim. Tabii niha rewşekî wisa Kobanî doh mesela gelek dîmen ketin sosyal medyada hatin weşandin. Dîmenê ne rastin, provokatîfin, jaliyê çetên dewleta Tirkiye ve têne parvekirin. Hevalê me jî xwe davêjin serî heme tînin parve dikin tweetê xwe de her derê de. Ne rast e. Çavkaniyên me hene, çavkaniyên ku em dîrek ji Rojavayê Kurdistanê digirin hene. Hevalê me rojname, ger li wê derê ne, di nava îştan e, di nava xebatan de ne. Ya çawa mümkün e mero rabûma dîmenê sexte bigirin bo eşîn mero bibêje Qesedê êrişê dewleta Tirkiye kir. Ji xwe dewleta Tirkiye vê yekî dixwaze, provokasyonê dixwaze, nekevin nava van karan. Tu nûçeyek ku nehatibe piştrast-kirin heqê we tune hûn belav bikin. Yani henin çavkanî henin. Yek ev ez hema werim cem we li peyamê we binêrim hevanno. Tamam. Kî hekî tune. Can Roj merheba xêratî. Salih Filizcan, Baz, Savaş. Herkes li vê derê ye. Med Arîn jî li vê derê ye. Ahmed Simko ka hûn çi dibêjin? Gotinê we bînim ser ekranê ama yani ez nexwînim hûn ji xwe re bixwînim baştir e. Ez nizanim we çi nivîsiye dî hûn şerefa xwe. We çi nivîsî bê zê parvekim. Ya mamoste Baz, keda we
mühime. Me tiştek nekiriye ki halk lüve deri çe şerdike. Genci horte me keçi me tişin şerdikin. Em ve deri 4 dakikaya jwara müçeyi wan peşkeştik ev ne kedemem uste. Ya mesele marifet ne bi hezbuni da ye. Binêrin. Dewleta Tirkiye çek û silahê wê pir û pir balafirê wê hene. Şerîkê NATO'ye, nava naft endama NATO'ye tamam. Bihêze yani. Bixwaze dikare were. Ama marifet ne ye. Marifet ne di dewartiyê de ye. Di hoftiyê de ye. Di êrişkirinê de ye. Marifet ew kî mafdar e. Ya ê mafdar emin erê. Ê mafdar qesede ye erê. Ama digel mafdar buna me jî çima dünya alem pişkirî nademe. Me çi kiriye bi xelkê ya? Marifet ne ku tu hêza te heye ya tune. Hêza herî mezin mafdar buna insan e. Yek jî dewleta Tirkî ji aliyê çekdarî ve bihêze. Ama ji bîr nekin. Tiştê ku wextê ku em dibêjin ya herî mühim îrada insan e ve ya ne propaganda ye. Hele bila milletê Kurd rabe ser piya li Tirkiye. Hele bila 2 milyon 3 milyon insan rabin nasnama Tirkiye bavêjin sokaqê bibêjin eger tu êriş bikî Kobanî em nasima te diqelişînin û em ji te cihê dibin. Şertê me yekem ev e. Tu mîna insanan eger li hev werî bi rojavara em ê bi hev re bijîn. Wê demê em ê bibînin ka îrade bihêze yan çek û silah bihêze. Bawerî bihêza xwe ye cewherî bînin. Ha tu weke millet keç û xortê xwe Keleşnikov bidî piştê wan û bişînî hember wan tank û topên mezin di binê wan balafiran da û tu pişra jî wisa sêr bikî wê demê têkçûn dest pê dike. Elbet wisa ye. İnsanên ku têkçûna li Efrînê rexne dikin, serê kaniyê rexne dikin, bila li xwe vegerin bibêjin min çi qas dengê xwe kir. Min çend însan îqna kirin. Ji bo rabin ser xwe li hember dewleta Tirkiye bisekin. Li xwe venegerin. Xwe rexne nekin heqê wan tune şervanan rexne bikin. Şervan çi ye yo? Ew jî ji goşt û hestî pêk tên gulekî li wan dikeve şehîd dibin. Çi dixwazî yani? Çi bike? Çi bike wekî din? Bibe cin xwe veşêre çawa bike yani? İnsan e. Balafir lê dixe dimire. Çi bike wekî din? Du wextê wan zarê xwe tu bişînî pêşiya şer, pêşiya tank û topên mezin û tu paşî jî wekî hekem dûr ve binêrî nabe. Şerê gel yê şoreşkerî ew e ku tu pêşî li dewleta xwe bigirî. Dewleta Tirkiye ya tê ye. Pêşî lê bigirî arkadaş. Ya heqê te tune tu mala xwe de bisekînî û televizyonê temaşekî û li vira temaşekî û tu bijî ka wê çawa be. Tiştekî jî nabe. Em tenê dimirin wê demê. Çi dikin bikin anha bikin. Dem Mamoste İbrahim çi digo? Îro roja qîyametê. Ji bo Kurdan. We çi kir îro dikî. Sibê derengê. Ez ji hemî hevala rica dikim. Wekî din kî çi gotiye yani hûn mirova daxiftin ya. Bi Xwedê min bêriya wekî ez bara baxifim. Rojekî ûnzane ez ê çawa bikim. Ava rojên awertenek derbas bin. Ev meseleya Kobanî falan îşallah êriş çê nebe. Ya êriş çê be eger milletê me rabe serpiya ew jî serkeftinekî pir mezin e. Binêrin. Di her şerî da cana xêrekî heye. Dewleta Tirkiye eger êrişê ser Kobanî bike û milletê me Bakurê Kurdistanê rabe ser xwe weke civak û dewleta Tirkiye li Kobanî têk biçe û mecbûr bimîne vekşe yani weke Daişê eger têk biçe bawer bikin di tekoşîna 5 salan ya li hember dewleta Tirkiye'de Kurd wê serkeftina xwe îlan bikin. Têkçûna Kobanî dibe têkçûna wana daîmî. Ji xwe qira wan hatiye, ji xwe perîşan bûne, ji birçiya geber dibin. Peynekî ji lêxî dikevin. Aniha hewl didin serdestiyekî psikolojik bi dest bixin li Sûriyê pê nexap. Tiştekî wisa tune. Rusya li xwe kirin dijmin, Ewropa li xwe kirine dijmin, Amerîka li xwe kirine dijmin, rojhilata navîn temamî ji xwe kirine dijmin. 4-5 çetel derdora wan mane ew jî wekî kuşkî wan hestî wan dikojin.
çi bavê jî berwan dikujin ew çete ne ji bo xatirê ku ji Tirkan û ji Tirkiye hez dikin. Deqekî peyamek hatiye bi dengê ji Sûriyê. Ez godar kim eger ez tiştekî girîng bê ez bi were parve bikim. Hevanno deqekî carna wisa hevalê min Slav çawanî başî. deqekî tamam. Heva ez berê ku xatir ji xwazim gerek spas dikim. Hevalekî min ê rojnamevan dibêje pêşniyaz dike dibêje ez li qada şerim tiştekî çêbû dibe ji kerema xwe re agahî bide min dibe ez pir bi kêfxweşî bi te re parvê dikim û dibe hewciyê kesekî nebe çavkaniyê te ezim süper mala te ava heval ez navê wî nabêjim ji bo ewlekariyê hevalê me rojnamevan niha li qada şer e eger rewşekî awarte çêbe ew ê agahî bide me baş e ez ê mamoste zana zindî da me eştera spas dikim ji bo vê teklîfa te her hebî û ana hemî temaşevanê min jî dengê min dibihîsin spaslariya min ya li te û di nava şevê de tiştekî bû jî xeber bide me her hebî. Baş e hevalno. Wekî din peyamê çi süper teklîf süper agahî tiştekî wisa mirov hevkarî ev e hevgirtin ev e ew jî zane ez niha zindî da me nava kar û xebatan da me hevalên ku merex bikin nîvê şevê eger rewşekî awarte çî be ez kem zindî bila çavê we li ser me be û tiştekî awarte tune ye ez û çaxê xatir ji we bixwazim deqekî dehatî xatirê we dem baş her hebin nava şevê jî çavê we li ser me be belkî em weşana zindî çêkin eger rewş çêbe eger şer çêbe ama em hêvî dikin şer çê nebe.